Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja bernameyeke din, şeveke din ji şevên hicranê. Di vê bernameyê de helbest. Her wisa dê çîrok jî hebin. Di vê bernameyê de em ê hewl bidin dîsa bipirsin û hindek bersivan werbigirin. Carna şêwekar, car cara jî şanoger, carna em bibêjin rojnamevan û ragihandin û û gelek caran jî wê bibe pirsên rewşenbîran û pirsgirêkên hişmendiya rewşenbîrî. Lê îşev mêvanê min yê vê bernameyê helbestvan û çîroknivîsê Kurd Xemgînê Remo ye. Bi xêr hatî ser sera ser çavan. Spas gelek spas. Xemgîn ji Dirbêsiyê wexta tu hatî bi rê de derdora saetekê heya Qamişlê. Te pirsek wisa ji xwe dikir misal bêjin xwezga Ehmed filan pirs îro ji min kiriba di bernameyê de ya na? Ya bername qet ne di bîra te de bû? Bername di bîra min de bû ez tê dihizirîm jî. Min digot gerek hevalê Ehmed pirsî bi ino xemgîn em ji ku dest pê bikin? Ez dîsa bi we te dibêjim wek ku helbest dest pê dike em ê dest pê bikin. Ev pirs hat bîra te bernameyê de? Ez dubare dibêjim wek ku helbest dest pê dike em ê dest pê bikin. Ya di mesela helbestê de jî dizanin gelek caran. Mesela mero di pirsê bi xwe de du dil dibe. Hindek pirs hene dikarin mesela hineka aciz bikin. Yanî wexta mirov em bêjin rû bi rû tişta destnîşan bikin, mimkun e nav derbas be, mimkun e tecrûbeyên hineka, ezmûnên wa derbas be, em bêjin bi awayekî. Car cara jî em bibêjin pirsek dikare wextekî dirêjtir jê pêwîst be. Car cara hinek pirsen divê nivîskî mirov bersivê bide. Yanî ew mesela helbestê ji xwe dûdirêj lê pirsa ku min dixwest ez bibêjim. Yanî bêyî em bibêjin destnîşankirina hindek tiştan wek em bêjin nav in, em bêjin xelk in, em bêjin helbestvan in, çîroknivîs in lê heger ana wek helbestvanekî piştî vê tecrûbeyê, vê ezmûna a Xemgînê Remo wek helbestvanê vê behsa helbestê bikin pêşî beriya çîrokê. Tu wisa temaşa bikî li dîmenê li Rojava bi taybetî û kurmanciya me ji xwe. Mirov çawa dikare meselen binirxîne? destnîşan bike, soran bê helsengandin. Yanî bi şêweyekî. Tê dike. Birayê Ehmed di vir de yanî bi rastî jî roja ku krîza Sûrî dest pê kiriye em ê çawa binirxînin û em ê çawa şopandin lazim e. Berê dimê mero bişopîne, dawiyê mero karibe binirxîne û mero karibe nerîna xwe li ser berhemê wêjeyî û yê nivîsînî bi tevayî bide. Mixabin yanî ji roja ku vê krîza Sûrî dest pê kirî yanî wek govar, wek rojname, wek televîzyon yanî bi rastî jî di vir de mesela şopandinê ji berê me bêtir dişopand. Karwanê wêjeyî yanî bi rastî jî me em di nav de bûn jî û me dişopand jî. Lê di dema îro de şopandin gelkî dijwar bûyî. Her yek îro di mala xwe de yanî bûye govarek, bûye rojnamak. Her yekê rûpelek ji xwe li ser Facebookê wî yê din yê din vekiriye. Wê binivîsîn berhemê xwe dadixe. Tu nema kar gişî bişopînî jî. Yanî bi tevayî tu bişopînî û tu binirxînî jî bi rastî yanî li nav hev ketiye. Ev ya jî bêhnek fire jêr lazim e. Valabûnek jêr e divê ku tu karibe bişopînî û binirxînî. Ez bi xwe yanî ino ez bêjim wela ka helbesta kurdî di roja îro de di çi astê de ye. Ez vê bersivê hinkî dijwar dibînim ez nikarim vê bersivê bidim heta dawî. Lê wek hewldan, wek nivîsandin yanî ez vê her yek ji me karê xwe dike dinivisîne. Belê. Yani mebest jê xemgîn meselen di vê kêlîkê de, di vê demê de, di vê rewşa rojava de. Yanî dikare bibe bersiva hindek tiştan eger êş be, eger xewn be, eger hêvî be. Dikare em bibêjin vê rewşa îro der bibire. Yan em bêjin wextekî dîtir jêr pêwîst e, yan jî em bêjin alav nedîtir, yan jî zimanekî dîtir, yanî bi wî şêweyî. Di vê rewşa îro û ji şeş salê borî ku em tê de derbas dibin, bi rastî jî yanî wek babet pir bûne. Yanî cihê êşa jî heye û cihê xewna jî heye û cihê hêviya jî heye. Evana dibe wek bingeh ku tê helbesta xwe, çîroka xwe, romana xwe ava bike. Yanî mijar bi rastî mijar pir bûne. Mijar. Belê. Lê her yek ji me bi awakî li li meselê dinere. Mesela valabûn û nevalabûnê wek min berî niha jî got dezgeyê rageyandinê yanî hinde cara gelekê cara mero dinivîsîne ew tişt mere dibê gerek di wexta xwe Ça bibe yan jî berê yanî dezgeyek ragihandinê hebe ku bigihê ê guhdar, ê xwendevan, ê bîner. Dijwariyek ji vî alî di gelkê heye. Lê mesela mijara mijar pir bûne. Yanî bi rastî jî yê nivîskar wiha ger ku li derdorê xwe bine, çawa li derdorê xwe binere wê karibe mijara xwe bibijêr û wê karibe binivîsînî jî. Lê mesele mesela ragihandinê ez dubare dibêjim. Em yanî heger bi awayê berê me carna şevên helbestî çêdikirin, me çalakî dikirin, wek govar hebûn heger ku ne li gorî asta xwesteka be, li gorî daxwaziya be jî lê heyvê tim govarek du govar hebûn yanî me re li hevdu me şopandinek hebû yanî me re berhemê hevdu şopandin, me çalakî çêdikirin di nav milet de heta ku bi dizî bû jî. Yanî îro hinekî eşkere serbest bûye. Ew delîfe çê bî ku tu serbest yanî semînarê xwe çê bike, tu çalakiyê xwe bike, ê din ê bike. Dijwariyek din heye. Dijwariyek aborî heye. Dijwariyek dirûnî heye. Ev jî dibe sedem yanî ku yek di hundirê mala xwe de ya wê bimîne bi tenê. Mesela nû bi karê xwe ve hatî girêdan, jiyan gelkî dijwar bû. Yanî ev tiştî eşkere ye. Em ne wextê gava dibêjin tiştekî li ber çava ye. Yek di vir de yanî wek nivîskar jî, wek rewşenbîr jî bi mala xwe ve, bi daxwazê mala xwe ve êdinê û êdinê jî hatî girêdan. Tê çawa tê çawa her du aliya bi dûr bimeşin yanî aliyê xwe yê civakî û aborî û ê wêjeyî tê çawa yanî bi rastî jî astengiyek çêbûyî. Digel me got serbestiyek jî çêbûye. Ew serbestî jî heye lê bi aliyê astengiyê jî girantir bûye. Erê. Giş dibin çeper, giş dibin yanî em lê mesela di ne ji bo em bêjin nirxandinê. Ji bo em bibêjin tu bi xwe beriya demekê li mehrecana helbesta kurdî amade bû. Belê. Û xelata mehrecanê ez bawer dikim dan Xemgînê Remo. Yanî em bêjin wek xelat wergirekî. Li wir tişta ez nehatibûm lê tişta ku min bihîst 57 şairan helbestê xwe xwendin. Ez nizam rast e yan ne rast e. Belê wilo bû. Yanî li wir mirov dikare dîmenekê bi giştî ji ber ji hemî bajaran û em bêjin temen jî Ji hemî em dikarin bêjin yanî em bêjin eger klasîk bibe, eger azad be, eger nizam çi be cûreyên nivîsandina helbestê jî. Mesela li wir merov dikare tiştekî yanî tê bigihêje ka ev helbest ku dibe diçe. Yan tişkî dî jî heye ha. Mesela wexta yek ji te bêje bê bêxemgîn mijarê wan helbesta çi bûn? Ez digel te me. Yanî bi rastî jî heger gem têkevin warê nirxandinê nû ka berê vê helbestê li ku bû gihaştî çi astê. Bi navê nûjeniyê bi rastî min helbesta nûjen nedît berî gişî. Piraniya ku helbestê hatin xwendin bi wê awayê klasîkî bû. Yanî ew ê ku dibê em dibêjin kêşesaz û terazî bêtirî helbesta di wî warî de hatin xwendin. Lê giş kurdî bûn xemgîn yan erebî jî hebûn? Na. Erebî tune bû, hemî kurdî bûn. Kurdî. Lê bi rastî jî yanî rêzdariyên bo teva û çiyekî ku beşdar bû, çiyekî ku amade bû jî ne li wê asta ku dihat xwestin. Yanî ne ji aliyê naveroka xwe de û ne ji aliyê bi nerînek helbestî ku tu lê binerin û heta ku te bi şêwekî klasîk nivîsandibî jî a klasîk jî tim xwe nûjen dike. Yanî ew mijar mijarê kevn bû. Di warê kurdayetiyê û di warê şoreşvaniyê û di warê nogmê berxwedanê bikûn de yanî gotinî çawa bêtir hatibûn cûtin. Yanî pûç bibûn. Dûbarekirin hebû. Dûbarekirin yanî ev dûbarekirina mijara. Ku berî ku cîlê berî yanî nifşê vî berî vî nifşî ku hatibû nivîsandin. Yanî ku ew mijare dûbare bûn, sêbare bû, dehbare jî bibûn. Yanî me re didîtin di wî qalkî, di wî qalibî dimane. Lê digel vî hawî jî em ji te dikarin bêjin çend helbestê xweş jî hatin xwendin. Digel ku navê wan niha nayê bîra min. Sê çar helbestê xweş jî hatin xwendin û belkî min di wê de min berê xwe da wan jî yanî piştî ku ahenga me bi dawî bû min ji wan kesar gotin helbestê we xweş bûn yanî em bi hêvîn û hûn karin xwe bêtir pêş bidin û Belê. Lê bi tevahî di wî rengê klasîkî de mabû ez bi rastî dibêjim yanî nerîna min ev bû. Belê. Dawî her yek ji me bi awakî yanî helbestê tezewq dike û çîrokê jî û her wisa Hemû cûreyê nivîsandinê yanî her yek ji me bi awakî lê diner û her yek ji me bi awakî tê digihêjin. Lê tiştî henê jî nayê veşartin yanî wek min ji te re got wî awayê klasîkî yanî helbestek klasîkî cîlê me yî nifş nifşê me yî nû bi wek nifşê kevn dinivîsînin û mixabin yanî tiştek lê nehatibû zêdekirin. Ez dikarim bêjim kêmî wê asta ku berê pê hatibû nivîsandin kêmtir dan ne zêdetir. Ew ev jî balkêş e min bêjin. Ji xwe yanî pirsa helbestê ji hergav ev pirs ji xwe dubare dike. Yanî mirov çawa dikare mesin xwe û rengê xwe û dengê xwe û rihê xwe û hebûna xwe û zimanê xwe û peyvên xwe mirov çawa dikare wan wek alav bi kar bîne û bikaribe helbesta xwe biafirîne. Ji bo vê yekê jî em ê guhdarî bikin û piştre em ê berdewam bikin. Katê çi mer bixwînim? Em helbest kêştir bixwînin. Yanî bê helbest ji xwe her nabe. Em ê yekê bixwînin. Berê tiştekî wisa destnîşankirî hebû? Bi Xwedê me nîşan kirine hela ka îjan binerin. Fermo. Bes berî ku ez bi dest pê bikim ez lêbûrînê ji te jî dixwazim û ji bînera jî dixwazim. Bi rastî ev sê çar sal min xwişkatî helbest nexwendin. Heger gi kêmanî di xwendina min de hebe ez pêşinde ji we dibêjim hûn ê li min bibûrin. Fermo. Rojî heta kengî? Piştî gurzek helbest û çend salê din û piştî çend qonax û demsalê din tê bawer bikî ku ez dilvanê te me. Ey lehenga çîroka min hîn nenivîsî. Payîz diçin, bihar tên û zozan û germiyanê dilê min tim wargeh û hêlîna evîna te ye. Lê tu ne çivîkek mişextî yê, ne jî pezkoviyek çiyayî yê. Geh dûr û wendayî yê, geh jî nêzîkî çav û destayî yê. Destarê demê jî daxwaziyê min dihêrin û ez ê nizanibim piştî çend havînê din wê dilê te bibî gola Wanê bo avjeniyê min. Wê kengî dergehê dêra Extûmarê li min vebin. Komîna Metran Îsa ez cîhana jêrîn li dûv xwe bihêlim û sîbera te bikim bînvedan. Ev roj jî heta kengî. Min divê ez têhna xwe bişkînim, sibe û êvaran tenha bi du peya li lîlava Ararat û çima li min tu sersar e. Ne sozdar e. Tu dizanî ku temen bi demsala re dibûrin û hîn jî kaniya pênûsê helbest dizên, tîp dibin perwane û xwe li gulîstana dildara digirin. Spas. Spas. Gelekî spas. Xemgîna kî ya salê hatibû nivîsandin ev helbest? Nehê kevnê. 2007. 2007. Bîstê meha dida 2007. 2007. Me defter enî ev defter ji 2006 hetarî 2015 min re 1016 jî hatî nivîsandin. Lê ama wilo me ji destpêkê me xwend ev wayî bû. Tu bi pênûsê dinivîsîn helbestê xwe. Belê. Yanî ne hema cî li ser kompûtera yan tiştekî wisa. Ez hemî bi pênûsê dinivîsîn û her yek roja ku min tê nivîsandî û sala ku tê nivîsand û bajarê ku min lê nivîsandî. Ev helbest bi xwe li Qamişlo hatiye nivîsandin. Mesele em bibêjin ser defterê û di cî de eger meselen şaştîk hebe tu carek din dinivîsîn yan em bibêjin tu bixwaz tişkî biguher. Tu bixwaz peyvekê tê xişûna peyvekê de. Ev defter Ya piştî ku min spî kirî. Defterek heye ez berê lê dinivîsîn a wana bi kurdî dibêjin reşbelek bi erebî tê gotin biswedat. Ez ne ser pela dinivîsîn tim defteren. A wana tim li ba min jî dimîne. Ez hesabê windabûnê dikim, hesabê şewitandinê dikim. Piştî demekê ku ez lê vedigerim dubare dikim ez dibînim ku helbesta min giha asta xwe dawî de. Ez îja ji wê de diguhêzim vê derê. Vê defterê belê. Yanî defterê min tim yek ya reşbeleke heye yek ya sipîbûnê heye. Di eva ya çû aniha ev a dawî ji xwe îşê me jê tune. Em ê behsa reşbelekê bikin. Carna tu diguhere. Guhertin pêdevî ye. Bê guhertin nabe. Guhertin. Merov peyvekê diguhere yan malikekê diguhere yan carna yanî ew çawa ter çêdibe ez berî bê Ez vê çawa bêjim te yanî helbest gava ku tê ew pêla helbestê ku mero di ber dihere tu dinivîsîn ciyan re bê bînvedan. Ciyan re tu digihê nêvî tu radiwestî tu bînvedankê çêdike ew parçeyê ku te nivîsîn tu lê vedigere ez ji ezmûna xwe dibêjim yê min ji bilî min çawa dinivîsîn ez nizanim niha ezmûna xwe ji te re bê ez xwe şîrove dikim. Dawî ez dibînim ku helbest yanî gihaşt asta dawiyê de. Nû helbest bes yanî bêk dirêj biya bes kin bibe. Ez dîsa lê vedigerim. Lê vegeranda min ne di herî şevê diye di herî rojê. Ji xwe û piraniya şeva helbestê ku ez dinivîsîm ez şevê dinivîsînim. Yanî şev li ba min tenahî ye, bêdengî ye, aramî ye. Yanî ez bêtir nivîsandinê min gişt şevê de ne. Ez wan dihêlim piştî mehekê du meha ez dîsa lê vedigerim. Wek kîja ku ez helbesta yekî biyanî dixwînim, yekî xerîb dixwînim, ne helbesta xwe dixwînim. Di wê şeva ku hûn dinivîsan belkî carkê du dal lê vedigerim. Ez belê ez zêde û kêm dikim. Lê piştî mehekê du meha wextê ku ez lê vedigerim ez dibînim îja ne helbesta min wek ku ez helbesta yekê xerîb dixwînim. Yanî bê serrastkirin nabe. Hinde cara tiştnî lê zêde dibin, hind cara tiştnî jê kêm dibin. Di hevoka de, di gotina de e. Lê em bibêjin ne helbesta te yî. A yekî ye. Belê. Û tu bi xwe dixwînî. Carna wisa bûyî te gotî ya ev ê han helbesta wî nexweş e, te avêtî. Tiştekî normal ve yanî. Niha goşter bêjim helbestvanê me Kurda sê çarek in ê ku bala min dikişîne ku el wan vedigerim. Ji helbestvanê cîhanê jî sisê ne. Xwendina min a romanê a çîrokê ji a helbestê bêtir. Rast in ez helbestê dinivîsim wek helbestvankê hatime naskirin. Lê xwendina min ji romanê û ji çîrokê re bêtir ya helbestê. Yanî di helbesta me kurdî de berî gişî Melayê Cezîrî ez dîwana Melayê Cezîrî ti carê naxwim nav pirtûka xwe de. Tim li ber destê min e. Her çend rokê carkê ez tim lê vedigerim. Yanî ez wilo xweşiyekê tê dibînim, lezetekê tê dibînim. Erê. Çend helbestên me me yê dinî hene belkî em naxwazim wan nav bikin ji bo kes ne bi ciyê diltengiyê. Lê ez ne her helbestvanî dixwînim. Ne ê kurda û ne yê ereba û ne ê cîhanî tiştê ku hatine wergerandin bi kurdî ya bi erebî. Mebesta min wexta ku tu helbesta xwe dixwîni wek helbesta yekî xerîb yekî xerîb Mesen te carna te ji xwe re gotî ev ne helbest e, ne lazim e. A te yî ha. Lê bi çavê yekî xerîb tu lê cara dawî tu. Na. Ev perçak ji dilê min e. Wilo nebûye. Perçak ji min e na. Mişter berî niha got belkî piştî mehekê du meha ez lê vedigerim wek gizayekê xerîb dixwînim. Lê ez nas dikim rihê min tê de ye. Ji dilê min hatî der. Yani çê nebûye em bêjin te gotî ya wela. Bi rastî min çê nebûye. Lê pirsek dî jî. Em bibêjin pêwîst e helbestvan çîrokê jî binivîsîn ya na? Li ba her helbestvanî çîrok nayê nivîsandin. Li ba hina çîrok tê nivîsandin û roman jî tê nivîsandin û helbest jî tê nivîsandin. Hin helbestvan hene belkî di warê rojnamevanî jî di kar dikin. Lê ez bi wê yekê re ino helbestvan heger ku helbestê bi tenê binivîsîne wê baştir be. Lê min ji te re got aliyê romanê û çîrokê bêtir bala min dikişîne. Digel ku nû yanî berhemê min ê helbestî bêtir jî ji çîrokê di. Ez ji sala 85 ya di çîrokê dinivîsînim. Yanî ta niha min du beravokê xwe çap kirin û du beravokê min amade ne ji çapê re. Lê helbest ji sala 80 jî de ez dinivîsînim. Berhemê min ê helbestî jî yê çîrokê bêtir e. Lê çîrok ez dibînim yanî cîhanek wê taybet heye. Cîhanek firetir ji helbestê ku dikare bîr û baweriyê xwe, nerînê xwe bêtir tê xuya bike. Min hewlo kurdî bibêjim. Xemgîn, çîrokê te got kîjan salê dest pê kir? Çîrok min di 85 de dest pê kir. Cara pêşî. Lê helbest min di sala 80 de dest pê kiriye. 85. Yani piştî helbestê 5 sal. Em wilo bêjin. Belê. Ê ew kêlîka em bibêjin çîroknivîsandinê. Yanî 5 sal helbest nivîsandin û çapkirin jî. Û Xemgînê Remo wek helbestvanekî tê naskirin. Ew kêlîka ber bi çîrokê ve çûyîn tê bîra te çi bû sedem? Yan ji derveyî bêtir yanî dikarim tiştê xwe bibêjin lê ew kêlîk tê bîra te ya nayê? Em ê bigerin serdemê zarotiyê. Ez vê qey bêtir bi serdemê zarotiyê ve girêdayînim. Yanî di baweriya min de di civaka me kurdî tu mal tune ku çîrok lê nehatin gotin. Dê û dapîra digotin, bapîra digotin. Ez wek guhdarekî min gelkî ji çîrokê guhdarî dikir û bavpîrê min bi xwe çîrokbêjek bû. Çîrokbêjekî bi rastî jî yanî tê gotin çîrokbêj. Çîrok nî kurt jî dihatin gotin û carna hindeyî dirêj jî dihatin gotin wek xelekê televîzyonê îro çawa yanî di şevekê di bekî dawî nedihat du şev û sê şev ku dawî lê dihat. Min xwedî yanî wilo ez guhdarekî çîrokê gelekî bi miraq min li çîrokê guhdarî dikir û çûkaniya xwe min stranê jî guhdarî dikir, min stranê jî hez dikir. Yanî di aliyê helbestê û di aliyê çîrokê her du jî zaroktî bi min re bûn. Li tembûrê jî dixin? Na. Hê naxin? Mixabin. Min gelekî jê hez dikir lê min nikarîbû bikar Em bibêjin di çîrokê bi xwe de her gav wisa mijarek heyî bala te dikişînin yan tu wisa meseleyê dihêlî ji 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 wê rewşê re, ji wê bareyê re, ji wê haletê re. Çîrok û helbest ez ê dîsa ji te re ji ezmûna xwe Çîrok ne hene yanî mijara wê çîrokê salekê du sala bekî di serê min digere. Û çîrokek heye jî di şeva ku ez dixwazim binivîsîm dinivîsîm lê wek mijar babet berê wê ketî bala min de. Lê hindek hene bi dirêjayî bi mir dimîne yanî du sal û sê sal tim dozê li min dikî jî min binivîsîn. Ku ez dinivîsînim Ez ji weya riha dibim. Nema tê bara min. Hinekî din. Yanî carna mijara çar çîroka, pênc çîroka di serê min digere. Mehek, du meh, şeş meh, salek, du sal di serê min de tim digere binivîsîn. Ne min ji te re gozgekî dixwînim û ez hindik dinivîsînim. Got ez dinivîsînim, ez carna pênc şeş çîroka li dû hevdû dinivîsînim. Carna şevekê çîrokekê dinivîsînim disekine piştî heyvekê dîsa. Ez kêm dinivîsînim. Lê babetê çîrokê û helbestê ji hevdû cuda ye. Helbest li meşê te dî hevokek hat bîra me re. Tu li Gulîstanê rûniştî, carna tu trompêlê di bi rêbuhartî tu nere tiştî tê bîre, yanî dibe ku tu binivîsî. Helbest wexta wê di gava ku te nenivîsand çû. Lê çîrok ne wilo, çîrok çiqas di serê me re dimeyê, li gorî bîr û baweriyê min ez bînim xweştir. Yanî her ku dim. Kesa bimîne, bar bijî demekê ew kesên ku em bêjin wê çîrokê pêk tînin. Ew tim kesekî sereke heye di çîrokê, di kesê sereke hene. Lê kesekî sereke tim di serê me re digere yanî. Zarokiya te li ku bû? Li gundekî, li gundê Talkê. Jê dibêjin Talka Cemîl Paşa. Gundê Zinarê Silûpî. Ew zaroktî, gund. Gund. Yanî wexta em behsa zaroktiyê û gund bikin ji xwe pêwîst nakim şirove jî bikim. Hetanî kîjan radeyê bi xemgînê re mor amadeyî çîrok bê yan helbest bê ew zaroktiya. Ew zaroktî bawer bike şeva roj li di serê min de ye û di dilê min jî de ye. Bi taybet ew gund yanî gund bo min wek bihiştek biçûk bû. Lê mixabir ket ber zinaran erebî de. Heta demografiya gund jî hat guhertin û ew tebîa gund jî hat guhertin. Lê 16 17 salê dest pê kê. Bi rastî jî bihuştek bû. Av jî hebû. Heya 17 sala ji til gund bû. E. Av jî hebû, şînkayî jî hebû, dar jî hebûn û çûk û kew jî hebûn. Yanî siruştek gelkî xweş bû. Li wê baweriyê bi yanî bi taybet şevê havîna. Bi xweşîna dengê darar yanî me re dixewt û sibeha bi dengê çûka me re hişyar dibû. Gundekî gelkî nimûne bû. Gund û siruşta gund û ew koşkê gund guherifîn. Tim yanî dilê min de, di mejiyê min de û min nivîsandin jî, min wek nivîsandin min nivîsandin. Mebesta min ew bû. Wek nivîsandin. Min nivîsandin belê. Û ez ji te re bêjim wek proje jî romanek di bala min de yê ku ez binivîsîm. Lê roman ku ez binivîsîm jî yanî eva ji belkî berî deh sala di yanî di serê min digere. Wê ne beşek be. Wê li ser sê beşa parve be. Lê mesele çi? Mesela wexta valabûnê ye. Valabûnek ku tu karibi dest pê bike û tu berdewam binivîsîn. Heta niha. Di gund heye. Belê. Li wê romanê di gund heye. E. Lê ez negihaştim wê valabûnê ku ez bikim kar û ku ez berdewam bikim ku ez binivîsînim yanî. Roman wek tu zanî yanî valabûnek jê re lazim ne wek nivîsîna helbestê ya a çîrokê. Di mesela ziman bi xwe de xemgîn nabêna çîrokê û helbestê de. Belê. Cudahî, taybetmendî tiştekî wisa mirov dikare munaqeşe bike. Ji kijan alî ve? Mesela ji alî bikaranîna ziman di çîrokê de û di helbestê de. Tamam, têgihiştim. Zimanê helbestê awakî ê çîroka awakî. Zimanê helbestê wextê gend bê helbest bi rastî jî dibe ku helbestî be. Helbest bi awakî tê nivîsandin, bingehayê wê li ser çi? Li ser wêneyê helbestî ye, li ser gotinê helbestî ye. Roman bi awakî pexşan tê nivîsandin. Yanî ev ya bêguman e zimanê çîrokê û ê helbestê ji hev cuda ye. Lê ev nabe kelem ku hinde cara jî yanî wek ku rexnevan raya xwe didin, nerînê xwe didin ino ev çîrok bi awakî helbestî hatî nivîsandin, bi nerîneke helbestî hatî nivîsandin, bi hevoknî helbestî hatî nivîsandin. Ez bi xwe gelekî cara yanî vî zimanê helbestê ez di çîrokê jî bi kar tînim. Lê ez dubare dibêjim zimanê helbestê û çîrokê ji hev cihê yî. Dawî ew ziman ye. Her yek bi çi zimanî dinivîsîne. Lê nabe kelem jî yanî nabe astengî jî ku tu çîrokê jî bi wî zimanê helbestî binivîsîne. Ez baweriya min di wê xweştir jî tê. Carna helbestin jî hene mesela wek çîrokan e. Ewa dibêjin pexşan yanî wek ku ereb bê qesîde nesrî ye. Yanî di vir de serbestî kêşsaz heye û heyî serbest e ku bi carê pexşan yanî bi rastî jî wek te got yanî me re dibê qey çîrok hatiye nivîsandin. Çîrokekê dibêje, helbestek. Yanî ew jî em ê wana bêjin ka fermo. Ez helbestkê bo te bêjim. Erê. Vê carê çi ye? Vê carê ka ez binerim hema min li ser lezê hinek hazir kirine. Vê carê çavên têlî. Fermo. Têlî keçika min e. Xwedê bê. Sağ be. Demê xwe ragire tu zû dibûre û hêviyê min pêk nehatine. Jînê pişta xwe nedî min û nelezîne. Her ku ez mezin dibim çiya di navbera me de bilind dibe. Li jêr pêpelûkên xwesteka ez pêbend im û elen bi çepika nabişkive. Avdarên me xwînî ne. Li Newroza par sê cihokê xwînê herikîn û avdara pêrar ji bîr nebûye. Hêsirên vê kevoka di zivistanê li ser çêlîka niviyayî buhar divê û ezmanê me ji ewra şiştî ne. Ceh û genimê vî welatî Mûristanê gêrîka têr nakin. Wey li min û li vê birçîbûnê, li revê, li mişextîbûnê û li vê kişwera pûşt. Navbera min û xwekuştinê duyê çareya min e û çavê têlî min ji mirinê vedigerîn. Gava ku dibe babo, nêrebayên bihêz û ewrê bi birûska meyandî lehiya radike, de xwe bi mijdankê hêviya bigire û guh nede xwekujînê. Jiyan ji nav kenê hêmin dest pê dike. Gava ku dibêje aba ba. Ev banga firiştayî. Ev banga firiştayî buharekê di dilê min de geş dike. Ku wê baran bibare li vê jînê. Wê baran bibare li vê jînê. Spas, gelekî spas. Di mesela çapkirinê de a niha çi li ber destê te heye ji bo çapê an? Deh pirtûk hene. Deh pirtûk. Belê. Helbest û çîrok in ya tişkî dijî? Helbest û çîrok in. Du, du pirtûk helbest in û şeş helbest in. Wergerandin jê em behsa wergerandinê nakin yanî bi rastî 500 600 rûpel wergerandin jî li ba min heye. Ji erebî? Ew ji zimanê erebî wergerandî lê ji wêjeya cîhanê ye. Romanek tirkî min wergerandî, hinek helbestê Lorcan e, şanoyek a Gonwolf nivîskarekî çîlî ye. Yanî me çêla wergerandinê nekir. Lê ku min nivîsandine yanî wek çîrok du pirtûk sê pirtûk hene û ê din helbest in. Yê çapbûyî xemgîn ê berê helbest min pêşî behsa helbesta bikin. Belê. Yên çapbûyî mane li ba te ya na? Ji ber rewşa berê jî ne wek ana bû. Ji xwe giş berê hatin çapkirine. Di van şeş salê dawî tiştek hatiye çapkirin helbest. Min ji 2008 tiştek çap nekir. 2008. Yani wê çaxê rewşî û qedexe û çap û belavkirin û ne wek ana bû em bibêjin. Ne wek anha bû lê di saziyên bi rastî yanî rêzdar bû em çap kirin. Yek jê li Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Duhokê çap kir û yek jî saziya Sema li Îmarat çap kirin. Û ji wê hingê de ez sekinêm. Yanî bi rastî jî em li benda sazînan û ku destê alîkariyê dirêjî me bikin. Lê mixabin yanî wek niha min got bi çepika elend nabişkive. Yanî em nizanin yanî bi rastî gelekî astengî ji alî nivîsandinê çêbûne û ji alî weşanê jî çêbûne û ji her awiyê jî yanî ev vê dibêjin ne ku em xwe bêhêvî dikin ya ne ku em milet bêhêvî dikin. Em her wê hêviyê dijîn û niha min got yanî min li ser zimanê keçika xwe got xwe bi mijdankê hêviya bikir û guh me di xwe kujîne. Yanî ew ewrê ku brûska meyandî lehiya radikin. Lehî heyî. Bi her awayê berxwedanê berxwedan heyî. Lê em aliyê wejeyî em digirin yanî wek nivîskar Bi rastî heta anha yanî tu rê li ber me venebûn û ku em karibin tiştekî çap bikin biweşînin yanî heta em û guhdarê xwe xwendevanê xwe ji nema xweşkatiyê hev dibînin. Di vir jî di yanî rewşek gelkî xirab çêbûye. Di ê çîroka çend çap kirî ne? Ê çîroka di pirtûk min çap kirine. Ew li ku çap bûn? A yekem hevgirêdana Kawa li Beyrûtê ji min çap kirin û ya di da Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Duhokê çap kir. A di dua navê çi bû? Kepezê Xewna. Bi bi tîpên latînî çap bûyî ya? Belê heme bi tîpê latînî e. Li Başûr lê bi tîpê latînî. Û a Kawa çap kir navê çi bû? Şevên Deşta Mêrdînê. Şevên Deşta Mêrdînê. Em bibêjin bi derçûna van berheman em wisa bibêjin hem helbest û hem jî çîrok. Ji alî danûstendina bi berhema re bi dilê te bû ya na? Danûstendina derdorê bi taybetî jî em bêjin ew cîhana wêjeyî û nivîskaran û derdorên ku dixwînin eger xwendevan hebin. Bi dilê te bû ya na? Ji xwe ez dibê qey arîşamê mezin xwendevan in. Yanî bi rastî jî em di nav miletekî nexwenda de dinivîsînin. Ez tişkî ji te re bêjim zanbekî niha tu hinkî seyr bimîne û guhdarê me jî seyr bimîne, temaşevanê me jî seyr bimîne. Eger em bêjin di serdema cegerxwîn xwendevanê kurdî jî îro bêtir bûn tê bawer bike. Ez bi rastî dibêjim. Li wê hingê yanî teva ku dibistan li deverê Kurda baş venebûn û piraniya miletê Kurd nexwenda bû jî, lê xwendevanê zimanê Kurdî êk dixwendin, hezkirina wan ji zimanê Kurdî. Ez wiha dimînim min û ji roja îro bêtir bû. Yanî ev arîşa xwendevanê jî arîşa ki ganî gava ku tu dinivîsîne. Kes tune bixwîne. Û kes tune bixwîne. Yanî tu rewşa çapê li cem e zanibê bi çi di sûka reş de û bi dizî û bi perê zêde û êdinê êdinê tê bi ber destê xwendevane dibê ma pirtûka te bi erebî bi kurdî bi kurdî bi xwedê bi kurdî em nizan bixwîne wek erebî bi ê di vir de jî yanî tu zanî wek xencer li me re dikevin. Baş e ma min li tu dibistanê kurdî xwendî? Lê ez zanim roja ku min raj pênûsê min bi kurdî nivîsand. Wek ku em dinivîsînin yanî mesela xwendin û nivîsandinê jî berî çendakî min ser rûpela xwe jî min nivîsand. Gotî ka em xwendevana li ku ne yanî ez helbestekê dadixim 500 hevalên min ser Fîsbok in. Ji 500 hevalî ez dibînim yanî sînorê 32 da 33 ya derbas nak. Ev kambaxî. Hindek hevala min dibe çi? Dibe arîşe ji zimanê kurdî, zimanê kurdî teng e. Zimanê kurdî teng be, fireh be. Em pê dinivîsînin. Lê min wisa bersiva wan jî da. Min got zimanê kurdî ne ji zimanê tirkî û farisî ne tengtir e. Heger ne xurtir be, ne lawaztir e. Yani ev ev nabe arîşe ku tibê wela zimanê kurdî teng. Zimanê kurdî çima teng e? Ji kî alê? Zimanê kurdî wextê ku çîrok pê tê nivîsandin, roman pê tê nivîsandin û helbest pê tê nivîsandin, dêmekî ne zimanekî teng e. Di gel ku bi sedê sala bin destî mayî, lê hîn jî bi hêz e. Erê ji xwe te mesela te behsa bindestiyê jî kir. Li vir ev jî pirsek pir berfireh e. Yanî bêjin serê sed salî ku nifş li pey nifş bi erebî perwerde dibû, bi erebî dixwîn û bi erebî mejiyê wî û hestên wî tê şûştin. Yanî ew zimanê yê ku ê dayikê paş dikeve hem di çêja xwe de, hem di têgihiştina xwe de, hem derbirîna xwe de vaya rewşa a bindestiyê yî. Lê wek te got yanî nayê wê wateyê ku yek zimanê xwe nizanibe yan jî nexwîne. Îca li vir pirsek tê. Ev ziman ji bo yî ku xwendevanê wî çê bibin pêwist e bi bi zimanê perwerdeyî ye. Wisa ya na? Tamam. Digel te min. Yanî anihan bibêjin rewşa Rojava bi xwe piştî 12 sal wexta ku ev zarokên ku bi kurdî perwerde bûn û ruhê wan bi kurdî, xewna wan û hebûna wan, hest hest kêmanî hestên wan. Belê. Ê wê rajin pirtû ana radijin pirtûkê çavê wa dêşe. Ji ber fêrî erebî bûne. Belê. Bes digel wiha jî yanî tu bala xwe bide yanî bi kurdî jî dixwînin û bi erebî jî dixwînin. Ew bi xwe zarok yanî sê zimana bi hevdûr kar hîn bibe. Yanî em wek te got niha û piştî deh 12 salê din eger ku rewş wilo bimîne em ê karin bêjin ya xwendevanê zimanê kurdî çêbûne. Lê bi rastî yanî heta niha ez ter dinivîsînim û tu ji min re dinivîsî. Ema wek xwendevan, xwendevanê ku di malê de rah ji xwe kitêbekê û ku ji xwe re pirtûkxana ku di hundirê malê çêkirî kitêba Ehmed Husênî tê de, a Xemgînê Remo tê de, ê helbestvanê me û çîroknivîsê me tê hene û ji xwe re dixwîne, ez bawer nakim. Yanî em kesê ku mijûl in bi nivîsandinê ez dibê qey em heta niha em ji hev dûr dinivîsînin. Min heta niha heft pirtûk çap kirine. Min yek rokekî li kolanê pirsa helbestek min ya çîrokek ji min kiriye. Lê ew helbestê min ê ku bûne stran û dengbêja stran e, ew bêtir hatine guhdarî kirin. Yanî geleke cara dibe ew helbesta ku te dayê filan dengbêjî me waya guhdarî kir. Têkiliyê guhdarîkirinê re ye. Ê guhdarîkirin her kes dikare guhdarî bike. Lê xwendin her kes nikare bixwîne. Ewên ku tê bûnî stran tên bîra te çi ne? Bi Xwedê geleka stran e. Yanî koma ji gelka strayî. Hunermendê me ê Rojava ez dibê qey hema yanî piraniya wan ji mir stran e. Û yê Bakur jî hatin stran û hindekî ku li Ewropa rûdinê jî stran e. Yekeyên bêjin ji wana wilo stranek hatî naskirin yan nayê bîra te? Tên bîra min dirêz karim nava bibêjim yanî. Navê stranê. Strana ku me bihîst bi giş yanî derdora. Ev e ez bê qeyl her çar perçeyê Kurdistanê jî hat hunermend Şeyda Stra Dilber eger te zanîba. Ew a te ye. Belê. Bi rastî wê helbestê wê stranê gelekî vedeng da û bi awakî berfireh jî yanî min li bakur jî dît lê guhdarî dikirin û li başûr jî û li vê de jî bi tevayî yanî lê hunermenda gelka ji mir stra yanî. Te behsa bakur kir xemgîn. Em li vir, em wilo bibêjin, li gorî sînoran, ew li wir ne, êdî jî li wî aliyê din. Hetanî kîjan radeyê hayê me ji hev heye? Yanî em bibêjin û helbest ha. Te pirsek gelekî giring kir. Bi rastî jî yanî ana gam dibe bakur. Ne her yekî nivîskarî jî dişopîne. Yanî ana ji te re bêjim piraniya helbestvanê me yî bakur û çîroknivîsê wan û romannivîsê wan min ji wan xwendine. Li gorî ku sînor hene lê ez dişopînim. Nîzar Qebanî tim gotinek wî dibêjin bê ê xwendevan ew berra dû pirtûka din ne pirtûk wê berra dû wî di. Min piraniya nivîskarê wan xwendin yanî me got ku çîrok bi, helbest bi, roman bi. Lê li wê baweriyê bi ana li Amedê bibêj bê Xemgîne Remo wê bi Xemgîne Remo kî nebîst. Lê ez karim ji te re niha navê deha bibêjim û zêdeyî deha jî ez ê bibêjim. Yek roman jî nivîsand, çîrok nivîsand, pişt nivîsandin. Mesele di vir de jî dîsa tiştekî zatî. Ku tu bi xwe nedi dû pirtûkê û tu yê karwanê wê jeyî neşopîni, yanî kes nayê li deriyê te naxîne dibin. Em bi re dû pirtûka din. Em pirtûka ji xwe re kom dikin û em dixwazin em nas bikin û ka çi li vî perçî tê nivîsandin, perçê nivîsandin. Li Başûr jî wisa yanî Yekîtiya Nivîskarê Kurd ê Duhokê li wê baweriyê be ez piraniya wan nas dikim û min berhemê gişe jî ez ji ser vê min xwendî û di gelek govar û rojnameyên wan jî min nivîsandine. Her wisa li Bakur jî yanî ji sala 96 di Azadiya Welat di Pelîn di Jiyana Nûjin de min belav kirine. Lê ez dîsa jî yanî cana li ser înternetê digem dige têkelî çêdibin. Yanî em divê ino veya nivîskarê wan e. Gerek hayê wan ji Ehmed Husênî hebe ji Xemgînê Remoyê be. Biram te nas nekir ma tu dinivîsînî. Ê bira ma ez ê çap bikim ji te re ma min heft pirtûk min çap kirine. Heqo ji dengbêj stranê min strandine. Min di gelek malpera de nivîsandî, min di govara de nivîsandî, min di rojnama nivîsandî got te min nebihîstiye ev e arîşa te ne ma a min e. Ev 35 salê min nav edebiyata kurdî got te min nebihîstibe ev dibe arîşa te ne ma a min e yanî. Ev heye yanî bi rastî ev pirsa te gelekî Têkiliyê me lawaz in. Gelekî jî lawaz in. Yanî digel ku sînor jî wek tu me got em bêjin bêjin sînor jîwarek e yanî li meydanê yî. Lê wek nivîskarê me jî ew jî inu ku ka xwe biwestîne, ku bişopîne ka li Rojava çi tê nivîsandin, li Başûr çi tê nivîsandin xwe nawestînin. Em yê Ewropa ji bîr nekin. Gelek ji nivîskarê me ji berî 20 sala de, berî 30 salî de, berî deh salan li Ewropa rûniştîne. Yanî divê gem wan jî bişopîne û di herî wext divê gew jî me bişopîne. Lê mesela şopandinê di bawera min de ez bînim ji cem nivîskarekî heya nivîskarekî cudabûn heye. Hinek xwe diwestînin, didin dû û hindek jî ji xwe li mala xwe rûniştîn dibe ka bira pirtûk ji min re bê, bira ê nivîskar bê li deriyê min heya ez pê bibihîzim. Belê. Ev jî arîşat. Belê belê ka min em guhdarî ku wextê me bir dayî diçû me têr helbest guhdarî nekir zanî. Helbest em ji çend dîşter yek du dîşter bixwînin. Em ê vê ji ber wê hinkî bi lez ana. Ez şevê gelkî hez dikim. Ji te mehrevaniya şevê zê bixwînim. Bi rastî jî ew xewn û hêviyê me ku di rojane ku pêk neyên mero berê xwe dide xewna û li cem min şev wek min ji te re gotana hîn aramî ez şevê hez dikim. Biharek bi kesiran raxistî kulîlkê xema di dilê min de dibişkivîn. Xewneroja dikim orîk û bi gerdena şevê vedike. Şev xatûnek bêdeng e. Patîşahek çeleng e. Ez çendî ji pora wê ye tarî hez dikim ku xewnê min ê tazî dinixumîne û keser û xweziya li hev dibanîne. Şev pezkoviyek bi gon e. Kelecana hevenda di davbarê min de dijenîne û ta ku gela wê jil tê ez şûna pêyên te dişopînim. Di barbangê de em pêrgî hev dibin. Tu di çavê xewînî û ez ê sermest di ristelablab xwe li hev dialînin. Memo di xewa xwe de digirnije û siya min bi hêrs tîrêj kevan radikişîne. Wê gava ku xew pir şêrîn e, Xwedayê hingorê şûrê xwe li ser kelaşê helbesta min datîne. Ji xewna xwe hildipekim. Dîsa roj bê min rêz û ez dîreke bê amanc serê xwe li dîwara dixînim. Xanim. Xanim çend buharê min mane ku ew jî li ber ba reşa herin. Dawî ez palê pûç dimînim. Tê kengê rêka keskesora pêş min bikî. Ku di buhareke ciwan de ez bo xwe bikime hêlan û xewna dawî li nav stêra bibînim. Her bijî. Dest xweş. Ez çawa bibêjim? Tiştek ma di bîra te de û te negot. Tiştek ma di bîra min de. Te carê ji hev dipirsin bê gotina te yî dawî. Cayê me me bawakî din bêj. Tiştek ma te negot. Ew rûniştin û hevpeyvîn nemaze di warê me Kurda di civaka me Kurda de bi rastî jî dawî jê re nîne. Yanî tu bi roja jî bêj, tu meha û tu sala jî bêj jî dawî lê nayê. Niha wek tiştekî ku bê bîra min ku ez zêde bikim bi rastî jî yanî tişt nayê. Heger ku tu dixwazî pirsa dawî bike, tu pirsî din dike. Pirsê te xweş bi rastî ji pirsê te adiz nabim, pirsê te dihêlê yanî ku hestê me re jî tev rabû, me re dan û stendinê jî, axaftinê jî berdewam bike. Helbesta dawî te kînga nivîsand? Madam tu nabêjî ez ê bêjim. Helbesta dawî. A herî dawî. Ez ê ji te dîrokayê derxim. Em derxin. Li wir e? E. Yanî nêzîkî wê mesela bêjin filan salê, bêvan salê kêm zêde nexim. Di 2016 meha hefta de hatî nivîsandin ji te roja wê ji derxim. Erê mebesta min ji xwe meha hefta yê. Meha hefta 2016 de hatî nivîsandin. Kela germa havînê. Di germa havînê de hatî nivîsandin. Pêncê meha şeşa 2016. Pêncê meha şeşa 2016 a herî dawî. A herî dawî. Mesela ana heger pirsek wisa bê kirin. Ana helbestek heyî di hundirê te de. Mesela ihtimal sib bê nivîsandin, di sib bê nivîsandin, heftiya bê tiştekî wisa. Na helbest ne wisa ye. Lê ez ser helbestê dijîm. Helbest tim wextê ku ez dimeşim, ez dilê xwe de tim helbesta xwe dibêjim ya stranekê dilê xwe distirêm. Ez bi rastî ve ji te dibêjim. Wek çîrok di serê min de hene, di serê min de gerok dinivîsîm. Lê helbest ez nikarim pêşinde di serê xwe xim in ez ê vê helbestê binivîsînim. Na. Niha em ji hundirê sto de derxin belkî helbestek bê bîr yanî bi mir çê bibe. Yanî em bêjin ne girêdayî mesela wek mesela ku te got a çîrokê û derwîş lê bi her hal neh wilo. Helbest carna min bi şev ji xew jî radikit. Erê erê. Min ji xew radikit bê binivîsî. Lê ema wek mijar di serê min de ye. Nû ez ê helbestê binivîsîm da lê ez bi helbestê dijîm. Helbest tim di dilê min de ye. Belê. Wek ku stran tim dilê min de dilê xwe distirêm helbest. Bi her hal Xemgîn gelekî spas ji bo amadebûna te. Spas ya te. Ez pir kêfxweş bûm va carek di jî wek mesela dibê berî mirinekê me hevdû dî. Bi hêviya gelek carê di jî me hevdû bîn her Digel jiyekî dirêj, digel jiyekî dirêj inşallah. Kurdî nivîsandinê. Bînerên hêja temaşevanên delal mêxatirekî pir germ ji we jî bixwazim hem bi navê xwe û hem jî bi navê helbestvan û çîroknivîsê Kurd Xemgînê Remo. Hetanî heftiyeke din spas ji bo temaşekirina we, guhdarîkirina we û bêhna we ya fireh. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.